Elhamdülillah Rabbil alemin. Salatu ve selam al murselin. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukati ve la temutunne illa ve entum muslimun. Wallahi ya cemaat. Mevzu'u imaniye. Eger tu îmandar bi, ew roj ge her kesekî tu êcizê dê ge pê kê ewa. Çunkî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjît heta sê roja Xuda muhletê dete te eger tu pêk nehatiye we xêrê te dê li wê dinyayê mîne we û şerê te jî dê sine esmanê. Yê hey ew royê mire Tu ge dayika xwe neaxwî, tu ge bavê xwe neaxwî, zulmê cîranê xwe kirê, zulmê filanê kirê. Ew ço qebristanê xêrê wê lêre muflis e. Aleykum selam bixêr hat. Wallahi ya cemaat kullena rahilun. Ew dinyaya bo kesê mal niye. Ew ê zîreke dê tekbîrekê li halê xwe ket. Wellahî hemû dê çîn, hemû dê bi cê hêrîn qesemen billah kullu nefsin zaiqetul mewt hemû nefsek debî tama mirinê bikêşîn. Wallah! Bo çi axir? Dige dayika xwe na xwe bo! Li birayê xwe ecizî çend sal e semalê dinyayê bo! Diziyê dê filan û filtanê key bo axir? Jina Kurd kiça filan e. Desmala xwe girênadey bo. Desmala te şeref û namûsa te ye, ya dayik û bavê te ye, ya eşîreta te ye. Rojekê dê desmala spî kene ser serê te dê kê we çi? Pêş Rebbil Alemîn raweste pirça kot serê kot şermê bike. Jin îhtirama mêrê nagire bo axir. Ma naçe qebre, ma naçe li Xuday. Mêr heqê jinê nadetê. Jinekî xweş eger bijêt bo dabîn naket, yê biçûkan nadetê. Axir bo! Wellahî hemû dê çîn, wellah dê çîn cemaet. Ez hêvîdar im bibine sahib îman. Kur, keç, îhtirama dayik û bava nagirin, wellahî zor zehmet e. Xwe tu helêre nabe heta hetayê. Axir bo! Zane bo. Çunkî me were ew milkê me ya dinya heta hetayê em dê lêre bin. Însanê zîrek her gunahekî bike tobeyê bike. Çunkî ne wek bimire paş pêş tobê wekî tu wê gunahê da be tu bimire. Tobê xwe bike eger be tobê ragehiştî. Zane bila pêk we bigereyîne wan Rebbil Alemîn. Tobekî misteheq bikin ya cemaet. Wallah dinya dê nayê qebrê întizarê me diket be Xuday. Wallahî ew bedenê ku ez û tu îftixarê pê dikin kirim dê xwend kirim. Wallahî neşên kirman bedenê xwe bikeyne we. Wallah wallah wallah. Ya Rabbi Xuda bike xatira gewre azameta xwe me.